Ev e ne baxçê ajalan e, ev e mala Ebdilstar Emînî ye ku ev e pêtir li sîh salan e hevalîniya teyr û balindeyên kwîvî diket. Reng e tiştekê sirûştî bît dîtina evan balindeyan id mal da. Lê ewa ne sirûştî dîtina marên reş û têk alandiye id malin da û zaroyên biçûk heya daybaban bûyne hevalên mara û zarok mîna leyzîkan yariyan id gel da diken. Ebdilstar bû me behsê jiyana xwe id gel evan maran diketin. 32 mor min ê li mal heye. 32 mor? 32 mor in. Sê boşîkan e, bimak e, sê pişîk in û ez bêjim 15 16 kotir in jî. Ev e xir min ê teyîn malê de. Ew ji kota çaya bi xwe bo xwe. Mala te îsacê jê nabînin vî? Ne xêr, ne mala min îsacê lê dibînîtin, ne cîranê min lê dibînît, ne mêvanê bête def min îsacê lê dibînît. Ew ji wekî te dê biçe xwe enenînî bes gel hat ew xwe dê girî tev ve. Gelek lê tirsiyan. Alem qewî lê natirsît. Çiku li ber çi lê natirsîtin? Mor xwe wekî biçûkî nîşa mirovî didet. Ne wekî dijminî xwe nîşa mirovî didet. Ew ca şinde ya mirov lê natirsît. Mor mirov jî ke mezin bê pêxember yê gotî sallallahu aleyhi ve sellem mor dijmin e. Bes nûke mirov li morî pîstirê lê hatîn. Henda mirovê navê dînî tên alemê dikujin, bisilmana dikujin, ew li morî pîstire li gurgî ji dirindetir. Xwedîkirina evan maran çû xêr tê de nîne ji bilî wê yekê ku mala wan sebir pê têt û li cejnan de cîran û heval ji bo girtina wêneyan qest dikenê û ya fayde tê de kevlê wî ji bo nexweşiyên bawesîriyê û yên hinavan tête bikar înan. Berhindê morê reş morekê pîroz e û cihê emanetê li def û li vê dîmoyê ve hinde heb milê çêkirin bi wan kesayet intîhabê daxilî yan bawesîra daxilî hey ew jî bê beranber bo Xwedê min dane alemê bo çareseriyê. لە کەرکوکی دەوام دەکەم بەسەوەن لە ڕێگەی برادەرکەوە هاتیمە ئێرە برادەرەکەش هاتیە ئێرە بە خۆی لەو خێزانی خۆی بردیە ئیسفادەی لێ کردیە. Mala Ebdilstarî mîna bingehê hewarhatinê lê hatiye dema êk marekî dibînît têlefona wan diketin. Gelek car ew malînê ciyekî an dê kabra telefonê bûm biket an jî dê bo min bêjte min malê li filan erdî here bigire ez çim digirim û tînime malê. Û hêvîdar im miletê me yê Kurd, miletê me Kurd xwaz vê zirûfî de. Bila ê ku dibigirîtin çavketa van giyanewerê di vê malê de ku dijîn hemî pêk ve, bom, başîke, pişîk, kotir, mar, gel biçîka. Berî midekî gurgek jî me hebû. Bes gurgî dizî kirin û diviya têkvedanê biket, min azad kir, min berda. Min têkeliya wî hêla. Hêvîdar im ehzabê me, eşîretê me, miletê me yê Kurd ne li her çar parçeyê Kurdistanê, li seranserî cîhanê ê ku dibigirin. Bi xwe aqlekî li vî giyanewerî helgirin. Ew giyanewerên mîna kotir û teyr û pişîk û mar ku li derve dijminên hev in, lê di vê malê de mîna hevalan bi hev re dijîn. Guhdar Zêbarî, NRT, Nahiya Qesrok.